Ji kesên ku vê vîdyoyê temaşevan bike li ser qenala mamoste Elî Elî Kolor e. Gelek spas ji mamoste Elî Kolor e ku li ser dîroka kurdî lêkolîna çê dike gelek spasiya wî dikim. Destpêkê ez ê navê xwe şanî we bidim. Ez Ela im, layê Eliyê Ferzenê Evdiyê Xelo me ji Hoza Mîrsiniya me. Hoza Mîrsiniya bingehê wê du hozê kurdî ne. A yekemîn Hoza Başûka ye. Êla wan Mamûsîn e, hoza wa Başûkîn e, mîrê wan Mîrê Sînan bû. Û li ser navê Mîrê Sînan yekîtiya ev yekîtî hatiye avakirin. Û û beşê di dua Hoza Rema ye. Rema ji hozê Oraratîn e, bingeha wan ji bajarê Bazîdê ne. Piştî wê hatine, beşek ji wan hatine Heskêfê û şikefte Heskêfê de rûniştine. Heta navê Batmanê jî, ta navê Batmanê jî ser navê Hoza Remayê. Vatê Rema Bat bi tirkî xerb e, rojavayê û û Rem jî Hoza Remayê. Wata navê Rema tê bi kêfxweşiyê, bi xêr û bêriyê û gel dibêjin jî hinek dibêjin jî dibêj Remê Rimih e, jê dibên Rim. Evaya ne dirust e, ne dirust e. Li gor ku min lêkolîn ser çêkirine bi kêf û xweşiyê û bi û bi bi kêf û xweşiyê tê naskirin. Bi kêf û xweşiyê tê naskirin navê Rema. Wata wê ev tê bi kurdî bi rastî. Hoza Mîsînya temenê yekîtiya wê li Rojava ji 300 ji 20 ji 175 heta 300 salî heye. Gundê wan dora 42 gundî li Rojavayê û çar gundê wan yê din jî li Bakurê Kurdistanê ne. Çaxa ku Kurdistan perçe kirin, çar gundê Mîsînya ketin Bakur. Serokatiyê vê eşîrê ê yekemîn Vê ji malbata me yê ana tê naskirin malbata Xilo aniha di vê di van di van dema de Ebdî Ehmed bû. Di wî de Kuramî hat kalkê vê malbatê mala Xilo Keleşî Emo hat û heta wek roja îro jî serokatiya vê eşîrê dikin. Ew vê hozê dikin. Ev hoza hanê hoza Mîsiniya Di gelek bûyerê giring de derbas bûyî di dîroka Rojavayê Kurdistanê de, bi taybet çaxa ku Fransa derbasî xaka Şamê bû sala 1020 de û di 22 de derbasî xaka Girava Kurdî bû tê naskirin ana bi Cezîra Sûrî. Di 24 de Fransa nîgarek zemînî çêkir ji Kurda re, heft eşaîrê Kurda tê hatine Nîşankirin, xwanîkirin. Yek ji wan Mîr Sînyayê navê Hozê Kurdî jî danîne û navê serokê wan jî danîne. Yek ji wan Hoza Mîr Sînyayê û serokê wan Ebdî Paşayê Xeloyê. Sala 1930 de planên Ferensî hebûn Sûrî de. Planên Ferensî çi bûn? Ku Sûrî bikin federalî. Federalî da Rêveberîk da Elewiya û rêveberîk xwest bide Dirziya û Kurda jî dît wan jî xwe divê xwe divê tiştî dît got ino dawa rêveberîkê ji xwe re bikin. Rêveberîk taybet ji xwe re lê lê mixabin neçû serî dûr em ê dû em ê em ê di em ê dest pê bikin piştî Ku em em ê heta bigihînê bigihîn ku wexta wê gotinê. Anha di psîhî de Kurda peyamek şandin ji Mendûb Bisamî li Frensî re daxwaza zimanê Kurdî kirin, daxwaza artêşa taybetî ji wan re ku nav artêşa artêşa wan ji wan be, mihafiz ji wan be, siyasetmedarê wan ji wan bin, hukimdarê wan ji wan bin. Zimanê xwe kirin, doza zimanê xwe kirin, doza dibistana kirin. 20 kesan Kurda ji ser wêna emze kirine. Yek ji wan serokê eşîra Mêsinyayê Ebdî Paşayê Xelo. Sala 1932 de, 32 de hikûmeta Ferensî ritba cûq qaid eskerî yanî serokê çekdara paşîtiyê tê xwe ya kirin dan serokê vê eşîrê Ebdî Paşa ê Xelo 37 de konferansa yekemîn ji Kurdar çêbûye di gundê Topiz, gundê Ebdî Paşayê Xelo yan jî Ebdî Axayê Xelo bi serokatiya wî 105 kesê Kurd lê hazir bûne li vê li vê konferansê û û hinek xiristiyan jî hatibûn lê. Belê, hinek xiristiyan jî hatibûn lê milkê êlo pir ji wan hene. Lê mixabin Kurda li hevdu nekir. Wek berê yani wek her tim em li hevdu nakin. Piştî wî konferansî şerek li Amûdê darket bi navbera Kurd û Xiristiyanan de. Xiristiyan ê bi beşa Kurdî re bûn, yanî beşa tevleba Kurdî tê naskirin, tevleba yanî tevleba Kurdî û Xiristiyanî û ya din jî û di belgehê Ferensî de ez ê ji we bêjim, zimanê Erebî ez ê ji we bêjim. Bi zimanê Erebî de El-Hereke El-Îstiqlalîye Ezatîye yanî tevleba serbixwebûna Kurdî. Şer li Amûdê derket 37 de di meha Temmûzê de, di heyva Temmûzê de sala 1937 de heta rojnamevanek Swêdî jî ser vê nedanî yanî cerîdakê ser vê danî ser vî şerî danî. Kurd û File pevketin. Û gelek dibêjin o çaxê yanî heta Mela Fatih Yusuf Baz heye xwendinê dibin rûpela 101 û 102 103 qala va bûyera kiriye. Dibêje ew dibêje Yusuf Bayz muerixekî Yahûdî dibêje dîroknasekî Yahûdî yanî Dibêje in o çaxê destê Ereba û Tirka jî tê hebû û silah derbasî Amûdê kirin û o çaxê di orta Kurda û orta fila de çêbû. Yanî şer di orta beşên wetanî de çêbûn û beşê ê dawa serxwebûnê dikirin çêbû. Yê dawa serxwebûnê dikirin, doza serxwebûnê dikirin, serketin û çaxê û bingehek ji îdara xordanî bi rastî lê neçû ser mixabin ji xwe re du sala ma û bingeha wan û heykelê wan ê îdarî lê mixabin şerê cîhanî di dua çêbû û çaxê Ferensa jî ev Elmanya ketê dê dagirkeriya Elmana bû û Ferensa bûn du beş beşek bi bû Dîgor û beşek Fîşî re bû Fîşî hevalê Ferensa bû Fîşî şike yanî û Fransa şikest wê çaxê. Dîgor ket nav tehelfa biratî bi 100,000 Brîtanî bi 100,000 esker û Brîtanya şertê xwe avêtin ser. Ji bo Tirka razî bike wê çaxê got divê tu yanî tim tu tu federaliyeta Sûrî çênek bes wê çaxê Tirk li ser ne yanî nedixwestin ev tişta li Li aginavê Sûriyan hatî xwanîkirin çêbibe û ev şert avêtin ser Ferensa û Ferensa pêk anî piştî herbê yanî piştî şerê cîhanî yê dilo serketin pêk anî. Sala 1944 de Ferensa bûyera xwe da Gogê yanî biryara xwe da Gogê ji ji Sûrî derkeve. Ji wê çaxê de hikûmeta Sûrî a wetenî Ev biryara Fransî ji salihê xwe re pêk anî û êlên Erebî, hozên Erebî berra nav çavê Kurd hatin. Li Cezîrê, li Giravê, li Girava Kurdî ji tê naskirin a nav Cezîra Sûrî. Li aliyekî kaw ve gara çêbû û şerek orta kîka re bi gara çêbû û li hêla kî li hêla kîka û li hêla Mîrsîniyan jî Mîrsîn Cumborî û li hêla Koçarata de Şimar û Koçar. Mîrsîn di serê 44 de bi ser ketin. Bi serokatiya Ebdî Paşayê Xelo û kurê birayî Hisko Axayê Xelo. Jê dibêjin Hiskê birê Xelo tê naskirin. Mêsniya bi ser ketin û wê çaxê hikûmeta Sûrî ew li hev anî. Li hev anî. Heta belge jî hene têde vî tiştî. Li hev anîn piştî wêna bi sê sala sala 1947 de Şikrî Quwetlî hat Qamişlo û hat Kurda rûnişt. Hat gundê Topiz. Bi eşairê Kurda teva rûnişt. Wê çaxê ji Kurda got ku tiştê çû çû em tev Sûrî ne. Lê Kurda daxwazek jê kir, Topiz gundê Ebdî Paşayê Xeloyê. Wê çaxê Kurda daxwazek jê kir, gotin ku çênabe navê na hûn bikin xeyrî yanî hûn nav biguherin. Piştî Fransa derket vê nav bimînî Cumhuriya Sûrî. Û wê çaxê wek dibêje sozek da wan ku nav wisa bimîne. Û şikrê Quwetlî. Lê mixabin sê çar sal wê re ya çûn Yekîtiya Erebî di orta Misir û Sûrî çêbû û ev nav ew nav jî ew nav jî çû têk çû. Di çaxa biryara ku girt stendin hikûmeta Behs 63 de bû. 66 de zindana Erebî pêk anî. Wê çaxê li gundê Elî Ferûş rewşe yanî derketin dijî zinarê şewreşek çêbû. Wê çaxê hikûmetê giş girtin. Pirê ji mala Xelo hatin girtin û gundî me jî tev hatin girtin. Ferzenê Ebdî Xelo hat girtin, Simaîlê Ebdî Xelo hat girtin, Stamê Xelo hat girtin, Feyselê Xelo hat girtin. Gelek ji mala Xelo çaxê ketin zindanê de. Serê 60 û 80 de dest pê kir di orta Sûriye û Îsraîlê û çaxê efû dan û derketin wê wê efû hanê. Ez hêvîdar im ku min ser we dirêj nekiribe, ez gelek spasiya we dikim. Û silav û rêz ji we tevare û serkeftin ji qenala mamoste Elî Kolo re û ji mamoste Elî Kolo re. Silav û rêz.